Ev dere ne Sîbîrya ye, Gevera Bakurê ye. Gelî temaşvanan, êre serdesta Gevera Culemêrg ye. Wextê hûn dibînin bav bager kurofe ye, rastî em neşên xwe serpêyan bigirin. Bagerek wisa wê gavê heye mirov neşît baxivît. Yanî didan xwe serê nagirin. Îca gel vê bav bager kurofê em bûne mêvanê wê gunde. Wê gunde çiqas bav bager kurofe hebe jî jiyan berdewam e. Wê gavê welatî ber derê gavê xwe, ber derê pagê xwe Giya dena pazê xwe. Yanî çiqas berf bêt, bager bêt, kurofe bî jî jiyan vê derê berdewam e, narawestît. Îca vê derê, vê carê bernama Rêbar Kurdistan 24 gel vê kurofê, gel vê bagerê bû mêwanê wê gundi. Di vê spîtiya bêdawî de her kes rivî ye, lê tenê yên dilê wan bi çiyayan re lê dide dibin rêbar. Li vir dem bi dengekî dîn diherike. Gawa ku pawîz xatir dixwaze li ser lûtkeyên Cîlo û Osatê spîtiyekê kûr de dikeve. Ew ne tenê berf e. Ew kincê geverê yê spî ye ku her sal bi ser bilindî xwe dike. Befir barî zozana befir barî. Zivistan li Geverê ne mêwan e. Ew xwediyê malê ye. Îro malekî zûmê mala bavî min re bila Xwedê bar kiriye. Rê têne girtin, erd û esman dibin yek. Lê jiyan nasekine. Gelî gundyan û cîranan Milîsandî îdî dave zila tarî Ji xala fesad û ewalî gundî me re xwedî mala ewa xirab bike. Wereşxana em fesad û ewalî gundê me dem min tu xarî hal bûkî re binê dinê bi tu nexarî befir barî. Befir barî li serê geverê aşitê befrê lêkê. Gundan de befrê de rêyeçûn zor zehmet e. Belê gelek temaşewanan. Ew dere wekû bêjin warê berfê ye, cihê berfê ye. Ew dere bakur e, embara berfê gewer e. Ew dere ser deşt e, serê deştê ye. Hemû salan ew dere gelek befir digirît. Hin zêde befir têt, gund, xanî, mal bin berfê de bezêr dibin. Û salan pêş nihe ew cihê gund, gundê kevn lê qedîm lê awa kiri. Ew çiya renî hatiye hingî 18 kesan jiyana xwe dest dabû. Ber vê çendê wê derê gund berdayne, hatine wê derê piçekê aliyê deştê ve gund awa kirine, serê deştê. Wê derê hingî hemû xanî xira kirin, yek xanî ma ew jî mizgeft bû. Ca em wê gavê wextê hûn dibînin dîsa berf bager e û jiyan jî berdewam e. Jiyana gund wê derê zêdehî ser pezdariyê ye. Wê gavê lêre wê gunde rojê du danan pazê derve çerînin yanê gîha denê de. Ca wextê hûn dibînê wê gavê her aliyekê her gowekê ew cihê pazê dikenê de xebatek heye. Welatî serberiya heywanê xwe diken, cihê wan dirist diken, paqij diken, dûnê çê diken, tê pazê berden û gîha denê. Me pazê xwe kiya guhê do, piştîngo me dê dûnê diken em dê dîsa nîwgî denê do. Yanî jiyana me hosanê ye. Em ho husa şûrken heta me bî tab ho. Ho şûla me hema hûlê ye. Ça me ho şûla me heta pênc me ho şûla me ye. Zahmet e? Yani gel zahmet e. Rûjêr bo gej em neşin bazı dêxinin. Em jû ek koy denê da. Yani temaşan ev jî sineteke yani. Dûne çêkirin jî sineteke biya mirov bizanî çawan çêdiket. Bere Xwedê de her du aliyan berfê toyê tê de û seviyekê toyê tê de aliyekê jî ew cihê te bite kê pêpes diket. Ca bin pêpes de baş çêbîte yani. Bo çi toyê ne ew berfê? Ca wextê giya toyê ne erde naw ew ê rixê de naw ew ê pîsatiyê de nemînî. Pez giya dixwt cihê wan paqij bîte, temîz bîte. Berê çendê berfê toyê de bere Xwedê de Me got ya sinet e. Yanî gundî welatî çiqas değerê çiqas mühim digirin pazê xwe heywanatê xwe ne ye. Tu de tu de tu de. Xwedê hema aha jiyan hûsanê ye. Xwedê em hema rojê danekê çêken. Minî bû sihayê jî sihayê em ser danê da. Belê heke rojê denya me xaş bî jî ternî me ji we ko dewê da. Bazan esa têne ji we. Ya pêz bî têne ji we. Ha Xwedê jiyan hem hûye. Asala ne şibe hastola hatiye wan dê bê Navenda berfê çawan tê dike. Xwedê nabendiya me berfê hema hû yanî Hindê em bişem şû ke em neşin jî terdî me hêla to berf werdet. Bel. Ha Xwedê jiyana me hema ha ew ye. Başka jiyana me çi nîne. Ez jê gundê Cilemêgî me. Ez rêncbe me ez du hatî me. A beya çopin sala beyn hejî ez sê sala dewam cay xwe bîme. Navê me Newzad. Ez jê Cilemêgî me. Ez hatî me la rêncbe me ez du hatî me. Ewa beya çopên salana beyn hejî ez dewam co bîme. Gela insana camiye, gela insana değerliye. Yani ez hatî me no malê we de î çû gewarê belki heta bi hoj bi xwe şû ke êdî neytana malê. Xanî gelmiş mi biye. Çû êdî belki heta sê çor roj dî Mala xwe mal ba awa xwe heme da te. Heme hêda piya min ez kirkî wî ye. Belê. Êdî jiyanê destê min de. Ez şiyê xwe, ez heqê xwe. Peki zamanı rêncber peyda dibin ew çand ya Heme da. A çend sal estê me de. Ez gundê Cilemê gesê çar sal estê me de şû dikem zistanê. En en dewam cama. Di mang manê hatiye an hem? Ez mang manê hatime belê. Belê. Ev gela cihan jî kewne berfê gelî temaşanan. Em bişne lalo. Ew rêncberî hene, ew gundî hene. Ka ew çi dike, çi şol dike, çon çi te. Wiha pişta gund e, cihê ve lê ye. Hede cihê kav ye. Bire. Yani evne ev pêşiya me evne bêjne evne dehe. Dehan hêş biharê hawînê gundî giyayê xwe deştê tidirûn kom seyê diken tikene texe paşanê tîne gund tikene deh. Wê derê her derek wê derê goy û her serberî kîne. Em dorekî ji pir gîne lolo xwe gundan sayê şonan sayê paz gelek hene. Gundiyan wextê dibînin bi hev xwe Piştî û hepiştî an jî gorek kolê serberkî ne ve bêhne êtî dikêşne nav dunê de. Ekiya biçi tev heq û dirist kî. Diş min wê jî Sener Bey. Îro Tişkî vetê, hînişkî vetê. Xwedê em jî kehat me û gundê ma bin berfê de. Ser serê ma hatine Xwedê gundê ma me ma bin berfê de Sener. Em çi bikin muhîtî gevera me hû ye, cihê berfê ye. Belkî hûn nabêjin em ha gundi da bin berfê da aciz nabin. Sera Xwedê em aciz bîne em hûre bîne bira. Gundê me xweş e çimkî bû me em peza xwe dan dikin, malbata xwe dan dikin. Xweş e bû me em hûre bîne hêdî. Yani maldarî bi we baş e. Baş e gelek tişe cindî ye. Bo vê zamanê baş e. Çimkî vê zamanê şor çûnî ne. Pezdarî baş e, me peza xwe dan diketin, keç ma xwe pê diket. Pekî fayda berfê bi we heye? Fayda berfê gelek heye sene. Çi ye? Fayda berfê giya baş çêdibin, av boş dibin, ez bo te bêjim. Avê di zozana boş dibin bo tarimê, bo sulamê. Ev. Hindî hûn berfê bê û nabêjin bas. Na wallah em nabêjin bas. Belê. Belê. Çi çi şol dike boy malê? Xwedê hemû pazê ya dana pazî pazî berdan bîta bihot bana deştê çên heta bîr mûyse qalê me xilas bê em xatir xeşeke dixwazin em wada xwe mala xwe. Belê. Hemû şûla me. Lalo e şol çinî ne lalo gundê we. Xwedê lolê me şûl he belê şûla me bixwe kîmeke êk tune şê bixwe bike em têm xwe şûl kem lê. Yani tu şev roj na pazı dane. Şevê em malê dane. Şevê tu serano da. Na şevê em pazı dikene jû ve êdî ew bixwe tê de lolo îşê min te rojê ez şûlê xwe ew rojê çem şevê camê nûrê bimen da xwe nûrê ne şêm em ew nûrê ez bê. Yani insana gela camiye gela değerliye. Belê. Newji Muhammed Salih e. Ez jî Tirkî yani İslam e. Xwe çon e jiyana çon çi? Xwedî jiyana me baş e. Berfê ye. Moyne bin berfê de erê wala. Erê moyne bin berfê de. Peki o goyu çi dike mesela? Xwedê em şûl dikin em em ê çi kin? Çi şûl dikin mesela? Mesela berfê tavên, dûnê dikin, qêşa ber dikin. Bas xwe dan kirin. Yani pazı ya davni dexine derve ê? Belê. Ve ko kite ye paz? Paz Roma do ki emin hece giyo dani cey berde. Ha un cöre ki sıbızı dexinin cöre ki? Em cey di berde. Boran radibe bager diqîre li çiyayên Zagrosê wekî parêzvanên vê axê li ber xwe didin. Mirovên vir. Fêrî zimanê berfê bûne. Ew dizanin ku her bahozek mizgîniya bihareke şîn e. Li vir zivistan ne tenê sermayek e, ew îmtihana man û nemanê ye. Selam aleyküm. Ka tu çawa ne xuşka me? Şta razı bir rahmal da bi ta çane. Navê te bixêr. Navê Songir. Xuşka Songir. Çawa ne halê we? Xwedî başa şükür. Hema tu bîn ahu. Ma bînim mayne bin berfê de. Ey erê serdeşt erê Allah. Te çawa ne halê çane? Yani serdeşt berfê gela digirî te. Erê Allah. E bilo jî hatwa serdeştî ve mal anekê. Ço nasibî maliye ben miştektey. Û lê razî ne gundê xwe. Erê Allah razî ne. Peki zistanê wextî he gela berf tê mesela bîstî gela berf hatî hûn çi dikin? Çi nekem şükür Xwedê dixwazin em ê piçikê dixwe dikin em ê tabi nanê xwe dipêjin şûla xwe dikin em çi bikin? Zehmet e an ne? Hey Allah zehmet e. Ema zehmet bî zehmet nebî em ê şûla xwe bikin. Tu jiyana xwe razî ye an ne? Erê Allah elhamdülillah şükür hezda cemala Xwedê a. Peki te çi fam kir jiyana xwe? Xwedê me çi fam neke hema rojê Xwedê tên çi hema Çend zarok hene? Allah sê. Te keçik kerkek. Rêtke mektebê? Erê wallah. Te xwendiye an ne? Xwedê min ê xwendi belê ca hekim bi xwendi ba gela baş. Hema nerikê me mektebê. Be te çawa xwend? Xwedê hema hemû bi televizyonê be xwe wê hal te xwende be bin yaziya bine çû min xwend. Hema ev. Sabra te ne gund. Erê sabra me xweş tê. Ka mala te kî ye? Allah mala me hani. Ma bin berfê de. Ey wallah. Mal lê bin berfê de bez min. Me got rojê dixweşin em ê hen anê xwe pêş. Wekû dî hûn gund de çi dikenê dî? Hema tenê. Hema heywana xwe xidan diken. Dî hema Soban dagir soba. Ya ya soba dagir. Ey soba dagir tu. Ay lan taza ji dagir. Hûn çi tune sobê? Sergîna. Xoş dayî se. Eyvallah. Peki hûn ser sobê çi çêdiken? Xwedê hema rizqe. Hema çi xwe dike nasîb. Zistanê zêdehî çi rizqan çêdiken? Teşika, keledûşa, kulenda, tiştî we. Di bin vê kela sermayê de dilên germ hene. Li ber sobeyan çîrok têne gotin, li ser tendûran nanên germ têne derxistin. Geverî dizanin ku zivistan çiqas dijwar be jî bi tifaqa gundiyan û bi sebra kal û pîran derbas dibe. Belê me dî Helîma delal li taxa jorê. Hewar ela erhana da. Belê me dî Helîma delal li taxa navê. Hewara gundî li welatan girda da. Belê min û Helîma delal dinya girt û hewara axret bîr kir. Gidî were were ax were wer Helîmê. Aha gundî ew cihê tune yanî navdînê de minî qeşî bêjnê qeşî ew qeşiyê jî yanî rotken nehojin yanî bo gundiyan pûşka giya ya navdînê de minî jî mihim e qedr e qîmet e. Berî çendê ha bere xwedê wextî danê sibê zû paz çerî yê ewe ma şûn dewsa paz e bêjnê qeşik ca xwedanê paz e ew qeşik xir kiriye kom kiriye. Me got gundê Serdeştê pazdariyê we navdeng e. Belkî 10,000 paz hebî tê de. Çawan tê de ne bere xwedê de ew camêre wextê sibê zû giya day paze ew giyayî may bin paze de paze nexwe ew jî nehewêtiye bo îna bo hespê xwe bo dewarê xwe. Meletime seme weze deşta geverê vê moy loy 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 loy. Loy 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 loy. Can delê min. Deşte wepane oy oy oy. Zivistan diçe lê şopa wê di dilê miriwan de dimîne. Gewer bi berfa xwe ve, bi sarbûna xwe ve, bi merivatiya xwe ya germ dîsa li benda rojên ronî ye. Heya zivistaneke dîn ew çîroka spî di bîra me de dijî.